Herçende tîrorkirina rojnamevan Wedat Hisên karvedanên tund yên rojnamevan û çalakvanên Herêma Kurdistanê û komalgehên nîvdewletî bi dîv xwe da înan. Belê her ji roja êkê û tanoke bikujên wî nehatîne desteserkirin. Malbata Wedat Hisên bêhêvî ne ji aşkerakirina bikujan û diyar dikin ku nûke jî metirsî li ser jiyana wan dirust bûye. Ji ber ku çendîn balgehên aşkerakirina bikujên Wedadî hebûn lê hemî hatîne jêbirin û dezgehên emnî û hizba baladest li Badînan bi kemterxem dizanin. Ewro ke ew kesê birayê min kuştî dezgehê emnî ne di ser va ye. Ewro ke lazim e bo me diyar ketin heta ewî kesê emir jî da bo kuştina birayê min lazim e bi rêka serokê herêmê bête mehkemekirin heke xwe kurê wî jî kiribît ev tişte. Ku birina sêc û an înana sêcê ku bi xestê îhtîmal her her bine cih de kuştibin her bine xestê jî wekî me pê zanî bi saeta jî ber hingî sax bûye. Bi gotina çalakvan û rojnamevanan metirsî li ser jiyana rojnamevanan li sinûrê Badînan berdewamî heye. Çunke rojnamevanên dihên tîrorkirin doseyên wan helawîstî dimînin. Çekê sirûştî ye ku bêjîn hizba zala ser dezgehên emnî li taybet li devera Badînan. Ji ber hindê jî heta nûke ev dosye êkla nebûye û hîvîdarên ji hikûmeta Herêma Kurdistanê vê dosyeyê û çend dosyê dî jî ev ê tîrorkirina rojnamevanan bêne diyarkirin û bêne destnîşankirin û bikujê twa bêne desteserkirin. Çunku eger her kesekê jê hate kuştin û çi tawanbar nehatine girtin ev eve dê ji kîsê xwe çît û dê tirseka mezin êxiste dilê rojnamevanan. Rewşa rojnamegeriyê bi giştî li sinûrê parêzgeha Duhokê doxekê zorê xirab daye. Ji ber ku baştirîn nimûne berî çendekê rojnamevanek hate girtin li gerekekê ku xebsatirîn gereka şarê Duhokê pêş çavê çendîn kes hate revandin û piştî du demjimêran cenazeyê wî hate dîtin. Mixabin yanî heta nû ke dezgehê emnî neşiyayne tawanbaran desteser bikin demekî de ku çendîn bijîn kamêre û çendîn belge hene Li vêre destesernekkirina bikujên Wîdad Hisênî çendîn pisyarên bêbersiv li ser desthilata deverê dene diyarkirin. 27 rojên çaverêbûnê derbas dibin Deyka Wedadî û malbata wî çaverêyî aşkirakirina tawanbarên serekî dikin ku di nava cergê Duhokê de rojnamevan Wedad Hisên dihête revandin bo devera Sêcê û piştî çend demjimêrekan laşeyê wî dihête dîtin û cihê eşkencedanê li ser diyar bûn. Birayê Wedat dibêjît ku ew dê careka dî skalayên xwe nûke nebe da ku bigehin encamekî û dosyeya rojnamevan Wedat Hisên berze nebîtin. Nijar Mihemed, Kurdsat News, Duhok.